Dema we xweş be, di bernama Deriyê Din de careke din em bi hev re ne, bi mêvanekî nû re. Mêvanê me îro nivîskarê Kurd Fener Roj Biyanî ye. Wek ku hûn jî dizanin van rojan salvegera rojnamegeriya Kurdî bû di 22 Nîstanê de ku derbas bû. Ji bo Vê rojê jî li ser kar û barê Fener Rojbiyanî ê di warê rojnamegeriyê de jî em ê hinekî rawestin. Her wiha jînanîgeriya wî û ji nêzîk ve mijûliya wî bi nivîskariyê bi giştî re em ê îro li gor dem têra me bike em ê li ser van mijaran rawestin. Fener tu bi xêrê hatî bernamê. Spas dikim. Em ê ji te dest pê bikin ne ji kar û barê te yî di mesela rojnamegeriyê de yan jî di mesela nivîsandinê de û em ê vegerin Qestel Cindo. Li wê derê ciyê ku tu lê ji dayik bûye nizanim yanî girêdayê Efrînê yan li derdora Efrînê çawa dikare hinekî behsa cihê ku tu jê tê û pêşî behs bike dû re em ê bên ser mijarên din. Spas. Ez bi xwe ne li Qeserê Xwedê min daye, ez bi xwe li Helebê bûme. Bavê min li Qesel Cindo bûye. Ew bi temenekî biçûk ji gund berdaye hatiye Helebê, li Helebê kar kiriye. Dûrî Helebê Qesel Cindo? Dora 57 kîlometre heye. Û Qesr Cinde jî girêdayî Efrînê ye. Gundekî girêdayî Efrînê ye. Xwe girêdayî bajarê bajaroka Bilbilê ye. Wekî qeza yanî. Tu taybetiya wî gundî heye yan jî taybetiya Bilbilê wilo di çarçova Efrînê de yan jî wiha de? Taybetiya Qesr Cendo, Qesr Cendo bi xwe ke tebîet gundekî bi nav û deng e, pir xweşik e. Darê wê di warê çandinê de, zeytûn tê de gelek in. Di warê sêva de, di hirmî de dever yanî cihên olî tê de hene. Mesela em jê dibêjin ziyareta Parsa Xatinê. Ziyaretekî pîroz e ji bo Kurdên me yên Êzîdî. Tê de hene salê niha wekî piştî çend roja wê cejna Çarşema Sor wê hebe wê Kurdên me Êzidî wê derkevin. Taban di demê niha de ew rewş ne musaîd e. Yanî di sal bi sal diçin wê ziyaretê Parsa Xatûnê wê ziyaret bikin. Û ne tenê ew ê meselen Kurdê me yê Êzidî ê dora yan jî ê Qestelcindo ê derdorê ji her derê Kurd dihatin yanî wê derê wek ziyaretê di Çarşema Sor de. Belê. Kurdê me em bêjin ji ku ji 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 Qitmê ji ji gundê derdorê de Qesel Cindo ji Helebê jî dihatin, dihatin serdana wê ewê. Ne tenê li Qesel Cindo li her gundekî ku Êzdî lê dijîn ziyaretin pîroz tê de hene. Wê biçin ziyaret bikin, wê qurbanê jî şerjê bikin û xwarin çêkin û derî çêkin û û şahiyê xwe jî wê derbas bikin. Piştî got hûn çûn Helebê wilo hûn bi temamî di ji gund qut bûn yan malbata we çûn û hatina we yê gund ma? Bi rastî ême bi xwe tiştî me li gund nîne. Çûyên hatinê me li ser gund di di minase dibin. Di minasebetê em bêjin yanî ji va dera dûr be yanî miriyekî yan şahiyekî hebû ew tenê. Belê. Yanî ew çûyên hatin bi rêk û pêk tiştî wisa tune bû. Li Helebê hûn cî bûn yanî zarotiya te tenê li wir bû ya tu li wê derê hem ji dayik bû hem jî mezin bû li Helebê bi xwe? Em bi xwe ez bi xwe li li Helebê li taxê Siryan li wir min xwedê daye. Taxa Siryan jî ew sirf Suryanî bûn, Ermenî bûn û Kurd bûn. Ez bi xwe li wir min xwedê daye û li wir jî ez nêzîkî sê sal, çar sal li çûme dibistanê Ermeniyan. Teva Ermeniyan min min xwendin kiriye û fêrî zimanê Ermenî jî bûm. Na di destpêkê de di zarotiyê de. Di zarokatiyê de. Yani tu neçû dibistana seretayî a tu çû a Ermeniya. Ez çûm Ermeniya. Û hîn ew ziman tê bîra te dûr te ji bîra. Ez niha ez dika meselan yekî kesek Ermenî bê ez karim vê re bi Ermenî vê re biaxivim yanî tiştî ê girîng ez karim vê re bikim. Lê rehmetî bavê min. Diya min, birayê min ê ji min mezintir Yûsif, ew bi xwe ên heta niha bi ermenî zanin. Ez jî zanim, ev fêm dikim, bes em nikarim 100% bersivê bidim. Belê. Hûn li wê derê te xwendina xwe li wê derê kir hetanî ku tu giya zanîngehê û dûr Belê. xwendina hiqûq bawer dikim ne? Ji ber wê ew ê jî wek min ji te re gotî yên heta bi sê sal e tev dibistanê ermenî min xwend. Piştî wî jî ji ber rewşê aborî em me xwe xwe guhart em çûne dibistanê ê hikûmetê ê fermî. Û hêdî hêdî min xwendinê ê navendî me temam kir. Piştre jî em çûn ê seretayî ê merhelê senewî û me bekaloriyê li Helebê jî min stand. Piştre jî me xwe li Cameyê Helebê Kuliyet Hiqûq me qeyd kir. Li wê derê te hiqûq li Zanîngeha Helebê qedand? Na, mixabin min neqedand. Giha me salê ê siyê. Pênc madde min re mabûn ji ber rewşê min û li Sûriyê û meseleyê çewsandin û Ji xwe me bên ser wê. Lê yanî fakulteya hiqûq jî bi dawî nehat. Sala siya bû. Merov dikare dû re mesela derketina derve çêbû yan jî ew kengî tu kengî derketî derve, kengî hatî Almanyayê? Sebebê derketinê min derve ew girêdayî yanî. Berî sebebê ez salê dixwazim. Salê ez di dora nod 1996 a ez derketim. Di na di navbera yanî mesela fakulteya hiqûq û devjêberdana xwendinê de û di navbera derketinê de ti dem hebû, sal hebûn yan jî te dev ji zanîngehê berda û tu yekser derketî derve? Yekser derketim wisa bû. Yani tu tu navber tune bû. Tu navber tune bû. Belê. Bên li ser mesela xwe yanî mesela têkiliya te bi rojnamegeriyê de hinek bûyerên taybet jî hene di vê munasebê de em dixwazin behsa wan bikin yanî vê têkiliyê çawa dest pê kir yanî nivîsandina kurdî, nivîskariya kurdî, rojnamegeriya kurdî vê têkiliyê li cem te vê hewesê çawa dest pê kir? Ji xwe ez bi çûyîn hatinê min li ser li Tirkiyê û bakurê welat bi rêk û pêk diçûm dihatim. Berî wê jî enê hewesê min û eşqê min ji zimanê kurdî re ji xwe em kurd bûn hebû. Li welêt min bîst ku rojnamekî bi navê Welat li bakurê Kurdistanê derdikeve. Destpêka notî, tu behsa dema rakirina qedexekirina ser kurdî û weşanên kurdî li Bakur û li Tirkiyê dest pê kir. Yanî 91 em dikarin bêjin, 92, 93. Piştî ku min eskerî xelas kir. Belê. Ez çûme Îstanbulê, ew rojname ber çavê min ket. Min wekî li Bakur dibêjin bayî ê ku Firoşgeha. Firoşgeha ê ku difiroşin. Ew roja me min xiste destî xwe, min xwend, ez li otelê bûm. Min nav nîşanê yê rojnameyê nihêrî zanîn çû. Min ew kir, derhal min têkilî bi rojnameyê re çêkir. Di di wê demê de di destpêkê de tê. Navenda rojnameyê li Stenbolê bû ne? Li Stenbolê bû. Stenbolê bû, bawer dikim. Li semtekî wa semtî Stenbolê kevin bû û têkilî çêkir destpêkê de bi kek Mezher Gombat bû ser telefûnê û bawer dikim xebatkarekî roj rojnamê jî şanda hotêlê ku ku min bîne û ji xwe jî em hatin navendê rojnameyê li wir jî têkilî derbas bûn. Û me behsa nivîskariyê kir, tu kî nas dikî û kî nas nakî. Me behsa xorta dikir î ku di vê warî de yanî yanî xebatên nivîskariyê dikin. Em hinekî din behsa piştî naskirina rojnameya Welat ku li wê derê derdiket wiha wê têkiliyê çawa berdewam kir? Yanî demekê Piştî welat sekinî bû welatê me ez bawer dikim bi awayekî fermî te wek nûnertiya welatê me li li binxetê yan jî li Sûriyê te nûnertiya wê dikir. Ev têkiliya wilo fermî bi rojnameyê re çawa bû û te ji wan re çi dikir? Yanî nivîs te nivîs ji wan dişandin yan jî tenê rojname derbasî wî alî dikir yan jî çilo bû têkiliya te bi rojnameyê re wî çavê? Destpêkê têkiliyê min di rojnameyê Welat li dawiyê jiyanê. Rojnameya Welat bû. Piştî ku Welat hate sekinandin, welatê me derket. Li wir têkiliyê min digel yanî berpirsiyarê yê rojnameyê xurt bûn. Min nivîs ji wan re şandin û ew jî pêşniyar kir ku ez karê rojnameyê li Kurdistanê Sûriyê yanî bistînim û wî karî jî ez bi pêş xînim. Min bi xwe ez ê mehê du caran ez diçûm dihatim navendê rojnamê. Destpêkê min rojname bi xwe re dadixistin Sûrî û hêdî hêdî têkilî min jî li Kurdistanê Sûriyê digel nivîskarên din ê li Kurdistanê Sûriyê çêbûn. Li wê derê ez dixwazim wilo pirsekê bikim ji bo hinekî dîmen wilo zelaltir bibe. Mesela destpêka salên notî wê şaxê ji xwe li binxetê yan jî li rojava ti rojname ji xwe tune bûn. Kovar nizanim ê her ji sê meha carekê yan jî ê salane hebûn wilo. Rewş bi giştî wilo li binxetê çawa bû a rojnamegeriya kurdî wilo destpêka salê notî de? Yanî mesela kovara têkiliyê te wilo bi wan bi vê meselê re li binxetê jî hebûn yan tenê bi rojnama ku li bakur re derdiket hebûn? Na, destpêkê de li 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 Rojavayê Kurdistanê têkiliyê min hebû bes ne ew têkiliyê zêde xurt bûn. Ema têkiliyê min ê bi rêk û pêk bi rojnamegeriyê kurdî ê ku li bakur derdiçe li wir dest pê kir. Belê. Û wekî min ji te gotî me li wir jî piştî ku têkiliyên bi şêweyekî fermî li tev rojnameyê Azadiya welatê me, bi gor welatê me çêbû. Me li ser her du alî li çûyîn û hatin jî. Min rojname bi xwe re derbasî alî binxetê dikir û ji çi kovar û rojnameyê ê ku li wir derdiçin ê girêdayî partî jin me bi xwe re çend nimûne bi xwe re derbasî Bakur dikir ji bo danasînê. Piştî wî jî meselen têkiliyê min bi nivîskarên ê binxetê re çêbûn. Me wan meselen rojnameyê Welat peywend da nasîn û ew jî xwestin ku têkilî bi rojnameyê re çêkin û nivîsên xwe, gotarên xwe, hevpeyvînên xwe çêkirin. Min jî bi riya postê min bi xwe re dibirin û dibirin navendê rojnameyê. Vê vê têkiliyê çiqasî dewam kir vê meselê? Mesela te ew Rojname derbasî Sûriyê dikir û wilo heta kengî yanî derbas kir. Ji xwe rojname heftane bû wê çaxê. Heftane, belê heftane bû. Û çiqasî te karîbû meselê rojnamê derbasî aliyê din î sînor bike û vê çûn û hatinê çiqasî dirêj kir? Tu zanî yanî welatê me Kurdistan welatekî bindest e û Û tiştî yenî tiştî her tiştekî girêdayî Kurd û Kurdistanê tiştekî qedexe ye. Ne tiştekî bi şêweyekî serbest tê ew kirin. Tabî hinek zehmetî hebûn û zehmetî gelek bûn ji ber ku tu du sinûra derbas dibî. Sinûrê Sûriyê û sinûrê Tirkiyê. Tu dikarî hinekî bê ji bê tu di ku re derbas dibû çawa bû? Em bi xwe. Kîja alî re yanî ne di aliyê Qamişlowan re bû bêtir di aliyê Helebê û Babilhewa wan. Babilhewa ez dihatim min belê. Bi xwe biriya biriya erebî ez otobîsê ez dihatim ji Stenbolê dihatim Antakyê. Antakyê me otobîs digihart û em biriya dîsa rêya bejayî em em derbasê deriyê Babilhewa em derbasê aliyê Sûriyê dibûn û vî havî jî em diçine Helebê. Û ji Helebê jî de tu tu şansî xwe henî. Derbas bû derbas, derbas nebû jî ji xwe. Tu bûyer ez ji xwe bûyerek hinekî yanî tê bîra min jî yan jî hinek naskirî heyî berî gon bên ser mesela girtinê wiha. Tu bûyerên wilo qewimîn berî wê mesela girtinê got bala te kişand got ha mesele an ha xeter yan ji tehlûkeyê mimkin e tiştekî bikin tu bûyerê wilo te re qewimîn destpêkê. Li destpêkê de wextê min ku min rojname min bi ew dikir min dikirin wekî gurz û min dixistin ser refkeyê otobîsê. Epê hesîm ku ew kesî ê memûrî ê îstîxbaratî Sûriyê yanî li tiştên taybet digere. Car car jî hatin girtin. Wextê girtin tiştek nedigot? Na na yanî girtin digot ê kî ye min nedigot. Ey min e yan ê filan ti kesî ye. Wisa Xwe lê nedikir xwedî û dibirin. Derbas bû. Ha derbas dibû ya bi xwe re dibirin? Digirtin. Digirtin. Wî hawî. Heta ku piştî bi demekî bi vî şewî vê şewê derbas dibû. Hinek di hundir çentê de, hinek jî bi şêwek din me me derbas dikir. Hinek jî bi rêya postê. Car car derbas dibû, car car derbas nedibû. Belê. Û zehmetî bêtir li aliyê Tirkiyê hebû ya tenê li aliyê Sûriyê bû? Yanî di di mesela kontrolê derbaskirina sînor de? Ne bi rastî va zehmetî te dî hinek li li Tirkiyê û li Bakurê Kurdistanê hinek em dikarin bêjin heta bi radeyekî heta bi şêweyekî ku hinek azadbûn çêbû, serbestî çêbû di varê mesela zimanê kurdî de, rojnamegerî kurdî de va tişt çêbû. Zehmetî yê herî mezin li aliyê Sûriyê bû. Yanî bi çavekî li zimanê kurdî û kovar û rojnameyê kurdî dinêrîn ku digotin evina xetereke ser em li dewlê, xetenayê dewleta Sûriyê. Zimanekî dibe xetereke ji bo dewletê. Zehmetî ê piranî li aliyê Sûriyê bû. Ya pirsa min li ser wê bûyera girtinê yî yanî tu kengî hat girtin û çawa yanî çi sal bû û bi çi rengî tu hat girtin dikarî hinekî ji me re behsa wilo hûrgiliyê meselê bike wilo bi hûrbînî behs bike. Girtinê min di tedî wekî min pêşî de min behs kir Wextê me dixwest me em rojname derbas binxetê bikin. Tedî car cara derbas dibû, car cara derbas nedibû. Rewa em bi şêweyekî fikirî ku em em garantî derbaskirinê rojnamê ji bo binxetê em bikin. Me rojname me dikir sê çar beş. Beşekî me dikire gurz, beşekî me dikire hundir çentê û beşê yê din jî me pênc hêjmar Me dikir ewê, me wisa dirêj dikir, me dikir hundir ewê dibêjin Tirkî neylo, neylon û me digorê li canê xwe me dipêça. Wek van întîhariyê ku ku yanî TNT bi xwe bi ji bo ku xwe biteqî we jî rojname li hundir li hundir xwe digerand. Me dikir ew rojname vî awî me li dor canê xwe me ew dikir, me girê dida. Û wextê em em digihiştin hudûd yanî deriyê sinûrê Sûriyê ez ez nema dikarîm xwe bilivînim ji ber ku Tu xwe bilivînê xuya bike. Wî deng derdikeve. Deng derdikeve ez tim wisa disekinîm. Mumkun e jî ev saetekî yan du saet ber xwe dide heta ku yanî Pasaporta binêrin û nava binêrin. Heta ku em derbas bûn. Di vê ewê de jî carekî wextê ez min dixwest ku rojname derbas kim Kontrol pir. Sal kîjan sal bû? Di nod û sisiya de bû. Nod û sisiya de ma Adarê de bû. Tî bîra min, xweş tî bîra min. Otobîs li li deriyê sinûrî Sûriyê sekinî Bablawa. Karmendekî îstixbaratê derket. Otobîsê de kete jor wê dî bi tiliyê xwe wisa got tu were xarê. Ha yanî ne hemû kontrol kirin. Hatin tu hilbijart ji nav wan. Mana wê wek em dikarin bêjin yanî berê ha jê hebûn yan jî îxbarî hebû ka bi nevê. Sedî sed tiştekî wisa ye ku ew mesele agahî dawan heye ku ez vî karî dikim diçim û têm. Wek min ji te gotiye mesela mehê du cara Diçûm dihatin Bakur. Belkî ew min kiribû binçav inê guman hebûn. Ji xwe li wir jî wextê got were xwarê ez çûme xwarê got çentê xwe derxîne ji bagajê min çentê xwe derxist. Deh heb ji rojnameyê de tê de hebûn û çend heb ji kovarê Rewşenê jî di nav de hebûn. Ji xwe rojname û kovar ji çentê derxistin û çente di otobîsê hiştin û min xistin erebê û çente tev otobîsê çû çû Helebê. Ez jî tev rojname çûme îstixbaratê. Çentê vala bi otobîsê re çû Helebê? Çentê û tiştî eşyayê min cil û cilê min tev otobîsê çû. Ez û rojnameyê em çûne îstixbaratê. Li Idlibê. Li Idlibê. Li wir li deriyê deriyê yê Babilhawa ew jî deriyê Babilhawa aîdî yê îstixbaratê Idlibê bû. Li wir nêzîkî dora 11 roj li wir mam. Destpêka girtinê wextê got tu birin wê derê û ev yanî tawanbariyên te, tiştên ku tu sûcdariyê te, sûcê te yê ku tu ji bo wê girtibûn tu tu agahdar kirin ji bo çi yê? Pirsê ku kirin yan jî yanî te zanîbû ji bo rojnameyê êdî tu hatiyî girtin? Ji xwe îstixbarata Sûriyê wextê bixwazin ku yekî bigirin jê nabêjin tawanê te çi ye. Yanî ew karin nizan yanî sedemekî yan hincetekî dexînin ku bixwazin te bigirin. Ew dikarin bê bê sebeb jî te ew bikin. Lê bes di destpêkê wextê ez ku ez hatim girtin ji min re ti tiştî negotin. Hema ez min girtin. Îşkence, lêxistin, tişt. Di destpêkê de wextê ez çûm min ew kirin û min daxistin ji bawer dikim qatê ê di duyê de bû li bin erdê. Ez pê nehesiyam. Dinê şev bû. 11 roj de ez anî çûm min xew nedît. Tim digotin tehqîq, tehqîq yanî. Tehqîqê çi pirs dikirin? Tehqîq pirs dikirin. Ev kî ne? Û tu çima derbase derbase Sûrî dikî? Û û kê van ji te distîne? Kî dixwîne? Kî alîkariyê te dike? Û tişt miştî wisa yanî. Û tu zanî va tişteyî tiştekî yanî qedexe ye. Yanî va tişta tiştî tê dikî û qedexe ye. Û ji me re jî gotin tu ji ber ku tu însankî xwendekarekî yê hiqûqê ye. Û xwendekarê hiqûq zane va tiştekî tiştê dikî li dijî Ne qanûnî ye. Ne qanûnî ye. Ne şer'î ye yanî. Vê tawanê me ew kirin, min vat tiştekî qedexe tu dikî. Min got ev ziman e, zimanê min e, çima yanî qedexe ye, ne qedexe ye. Belkî di destpêkê girtinê min va va bersiva dan. Roj û keza hatim girtin, min got nêrînê we no ev tişta qedexe ye. Bes nêrînê min de tiştekî ne qedexe ye. Û di 11 roj de ez ê yanî rojên gelek xerab bûn. Yanî ne xew min xew bû teedî teedî cesedî li min ew kirin rastî. Piştî wan 11 rojan? Piştî 11 rojan di hundir tehqîqê de re bû meseleyê min dosyê min Ew kirin min rakirin Şamê. Yanî ê ê bilind. Li wir jî xwestin ku lêkolîn li ser bikin ka meseleyê min çawa ye û bi kê re didim distînim û kê re nadim nastînim. Dixwazin meseleyê zanibin binî çawa ye. Bi vî hawî ez mam bi temamî 59 roj Ez di girtîgehê de mam û. Mehkeme ma mehkeme tiştek tune bû yanî te tişt fêm nekir got ka ceze çi yê, ceze heye, ceze tune yê. Te tiştek fêm kir di wan berî berdanê? Na na ne mehkeme heye û ne der heye û ne û însan jî bi bi dehan bi sedan însanî kurd têde hene di di zîndanên de bê mehkeme têne girtin. Li gor Kêfa dilê wan wextê ku bixwazin wê berdin wextê nexwazin bernadin yanî bê mehkeme tên girtin. A vî havî bû û di di hundir vê ewê de jî hinek yanî dixwastin tiştin misan bizanibin ku rêxistin li pişt vê meseleyê ne yanî tişt miştî wisa dixwastin bizanibin. Û berdana te çawa bû? Yanî te pê hisiya berî wê bê te berd ya ew jî ji nifşkê re bû, kêfî bû li hema te dît ku tu li derve yî. Wextê destpêkê ji te dibêjin tu xwendevanê, xwendekarê hiqûq î tu van tiştan. Dawiya dawî wê çima wextê ku te berdan jî tiştekî wiha ji te re negotin yanî ku Xwedê giravî ev ne gunehekî mezin e yan jî te yan jî me rastî nas kir yan jî me şaş kir yan jî me tiştek ji te re nehat gotin qe. Di pê hesiyam roja dawî roja 59ê pê hesiyam ku tiştekî ne normal çêdibe. Di vir de serokê îstîxbaratê. Wê çaxê tu li Şamê bû li hepsê. Ez vegeriyam Helebê. Ha, tu ji Idlib hat Şamê, ji Şamê dîsa vegerandin Helebê û li Helebê. Li Helebê. Roja te ya pêncî û niha. Pêncî û niha pê hesiyam got ê ku li ser dosya min disekinî. Ew neqîb bû. Got wê niha tiye me te wî te derbasa cem Seyed Elaqîd bikin. Seyed Elaqîd jî li Şebet Emnê Siyasî li Idlibê. Got em ê te derbasa wir bikin lê bes tê tiştî behsa ti tiştî nekî. Ino Wan ji te re got behsa ti tiştî nekî. Neqîb xwe ji min re got, got tê behsa ti tiştî nekî yanî. Ino me tedîl te kirin wala tişt miştî wisa tê ew nekî. Min got sîdê min got teban min got te tedîl min nekir yanî ez cewa mêvan bûm ez li hotêl bûm hotêlê 5 stêr bûm. Bi rastî wisa bû yanî. Got temam û ji xwe jî derbasa cem cem Eqîd bûm. Eqîd jî ji xwe ew kirin got silav da min. Rabû ser piya silav da min û peyvî û ser meselê ziman û û seqaf û bi xwe jî enê bi Eqîd bi xwe enê em dikarim bêjim ta radeyekê hinek însankî miseqif bû. Me bi hev re danestand û Pir li wir jî pirsek ji min kir, min dî li ser dîwar perde vekir. Wextê perde dirê an ku vekir lê nerî nexşek hebû, nexşê yê herêmê bû. Yanî karin bêjin Rojhilata Navîn. Rabû ji min re ew kir got fermo ji min re bêje yanî sinorê Kurdistanê ji ku dest pê dike û li ku bi dawî dibe. Ez hatim ewekî wekî çovekî dabû min. Min jê re got ji xwe min ji destpêkê de ji Kurdistanê Îranê dest pê kir hêdî hêdî ez derketim ji Kurdistanê Bakur heta gihiştim Liwa Iskenderûn. Yanî hinek ji Efrînê û Kobanê û Cizîrê jî yanî min derbasî hundir yanî nexşê Kurdistanê kir. Rabûdî min dî Eqîd got yanî yên tu dibêjî yanî Kurdistan li Sûriyê heye. Min got sî Kurdistan heye li Sûriyê. Me xwestî nexwestî Kurdistan li Sûriyê heye. Yanî Kurd yanî ne ji serî vê hatine. Yanî Kurd yanî xwediyê vê erdê ne. Bi hezar salan e wextê Kurd li vê herêmê bûn Ereb tune bûn. Ereb pişt re hatin. Li wir hinekî hêrs bû. Hêrs bû û got no niha yanî karê te li cem e xelas bî lê bes gerek e te hefteyê carekî te herî werî. Di wê demê de ez. Û ji me re agahiya bîne û. Ji bo ku em bi hev re alîkarî bikin. Belê. No kesî tu wan re didî dêstinî em mesela em zanibin çi karî dikin. Yanî wekî em sîxorekî tev wan kar bikin. Tabî vê tiştî min min red kir, min nexwest ez vê ewê bikim. Pasaportê min ji min kişandin, nasnameyê min ji min kişandin û dora nêzîkî sê meh ez tim ji Helebê diçûme Idlibê ji bo ku ez xwe îspat bikim ez heme ez hazir im. Û vî hawî bû. Paşê çawa çawa li te vegerandin tu dê nasname û pasaport? Dibe pasaportê min û nasnameyê vegerandin bi diriya nasa re. Nasê me hebûn, tabî kurd bûn. Meselê pere jî tê de hene. Pere jî yani tu wext te pere te bircînê li Sûriyê dikarî Sûrî giş bikirê. Di wê ewê de me hinek pere rijandin, hinek hediye jî me ew bûn. Heta ku me me pasport li me vegerandin. Lê be di wê ewê de dixwazim ve tiştek dî jî bêjim. Ino neqîbî ku ser dosyê min berpirsyar bû ji me digot ino nebêje ino ku Tu tev ma tu kar nakî û tu agahî nadî me ser Kurda û rêxistinî Kurda. Lê bes bila dizanibê yanî yanî beşê me yê ku li Helebê îstixbaratê ê Helebê bi sedan yê wekî te hene alîkariyê me dikin û agahiyê didine me. Min got wele eger ku hebû vî kariyê dikin ew karê wan e ez ez tiştî wisa re nevalime. Ez nikarim vî karî bikim û vî hawî jî min pasaportê xwe û nasnameyê xwe kişand û ez vegeriyam. Û ew yanî ev bûyera girtinê û bi vî rengî ew merov dikare bêje bi daw yanî têkiliya te bi rojnameyê re bi dawî anî? Na. Bi rastî ev jî yanî ji me re bûye ku min israr kir ez vî karî bi berdewamî bikim û bi rêk û pêk. Û di vê awî de jî min piştî ku ez hatim berdan min xeber da yanî dost û hevalên xwe yê ku yanî nivîskar, rojnamevan ku têkiliyê xwe heta bi wextekî bi min re xurt bikin ji bo ku ti zehmetî ji wan re çênabe û navendê rojnamê jî hay meselê girtinê min jî hebûn. Ew jî gotarekî ser wê wî nivîsandin û sebebê girtinê min jî. Û dû de bawer dikim piştî derket Almanya jî dîsa têkiliya te ya fermî jî bi rojnameyê re dewam kir wek berpirsyar yan jî wek nûnerê rojnameyê li Almanya jî te karê xwe yê rojnamegeriyê dewam kir. Li vir kak Helîm dixwazim tiştek dî bêjim yanî piştî ku ez hatim berdan di Newrozê 96 a bawer dikim ez li dervê malê bûm ez pê hesiyam yanî wekî xeber ji me ji malê dihat got carek din li te digerin yanî pîrekên ji min digot got li te digerin îstîxbal li te digerin divê tu nayê mal. Li ser vê esasî min têkilî xwe bi heval xwe yê navendê rojnameyê re ew kir min got a meseleyeke wisa heye ez naxwazim bi nêva tişta jî carek din jî bi serî were çimkî yanî rojên giran bi serî min hatin te dî meselê ew pêrekê min jî di wê wextê de di girtinê yekê de bi hemle bû dihatin malê. Û hinek teedî li malê çûn. Bû bû sebeba beravêtinê û. Beravêtinê yê pêrekê min rast. Zarok jî bawer dikim çar meh bûn. Zarok ew bû. Di wir de jî me biryar stand destpêkê de ez bi tenê derbasê Bakur bûm. Piştre jî pîrekê min piştî 15 roj pîrekê min û xanimê min derbasê Bakur bûn. Û ji xwe şûnde jî em hatin em hatin Almanya. Yanî gelekî ev bûyera ku te niha behs kir gelekî watedar e û gelekî yanî ez bawer dikim heger bi çavekî din jî merov lê binere dîmenekî wilo didi merov li ser rewşa ku rojnamegeriya kurdî tê re derbas dibû yanî li her du aliya li bakur û bi taybetî jî li rojava û hinekî didi zelalkirin jî bê çima Ev rojnamegeriya hanê yanî ka di rewşek bi vî rengî de ji bo pênc hejmarê rojnameyê bi te girtin ev anîn serê te, çima yanî ev rojnamegerî li binxetê pêş nakeve? Ji xwe ev bi merov ev didi naskirin. Lê tev wilo jî ez dixwazim wilo hinekî dîtina te di vê meselê de nas bikim. Yanî ewqase sal di ser yekemîn rojnama kurdî re Kurdistan re derbas bû û niha Rewşa rojnamegeriya kurdî mesela li Rojava di van salê dawiyê de yanî bi kurtayî be jî got tu hinekî bide ber hev bide ber hev yanî heta çi derecê dikare bersiva pirsê demê bide heta çi derecê li gor nirxandina te li gor dilê te yê ev rojnamegerî ev karê ku bi vî rengî dimeşe dikare hinekî wilo Bi çavê te ev mesele niha çawa tê dîtin? Wek kesekî ku. Li ser demê niha ye. Belê. Kar û barê rojnamegeriya kurdî li Rojava di dema niha de yanî di van deh salê dawiyê de. Kek Helîm ez mixab ez ez dixwazim vê bêjim yanî yanî li gorî yanî xebatê niha ku li Kurdistanê bi giştî û niha di Şoreşa Rojavayê Kurdistanê yanî ew kar û xebat ne li gorî ne li sewiyekê ne. Yanî rojnamegerî kurdî ew bi erkê xwe yê jî tê xwestin pê re nabî heta niha. Li wir kêmasiyek heye yanî sistiyek heye. Ew jî yanî em nikarin bêjin em bikin wela sûcê min yanî ew xwediyê wê dezgehê yan berpirsyarê wê rojnameyê sedemên din jî hene. Yanî yek ji wan sedeman karin bêjin dîsa yanî partî jî partî me kurdî jî yanî rolekî mezin di vê ewê de ew dikin dileyzin. Ji ber ku ev çapemenî bêtir xistine destê xwe de yanî destê xwe de. Destê xwe de. Û ev kêm tunebûna çapemeniya serbixwe belkî mebesta te ew be. Ew e. Yanî ew dixwazin ew çi kovar û rojnameyî ku li em bêjin niha li Rojavayê Kurdistanê hene ew dixwazin têxin hundir xizmetê partiyên xwe. Yanî bi bi şêwekî giştî nav kirin ku mesela bi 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 Kurdistanê tenê di di quncekî gelekî teng de difikirin. Lê tu nabînî heta radeyekê jî dema mesela mirovê partiyekê, endamê partiyekê, rêvebiriya partiyekê bi vî awayî bifikire hinekî normal e ji ber ku Her kesê ku endamê partiyekê bi dixwaze berjewendiyê partiya xwe biparêze. Lê ne gerek rojnamevan in jî hebin ku karibin wî karê serbixwe karibin ji derveyî yanî desthilatdariya partiya karibin hinekî yanî tevgerek rojnamegerî ku hinekî serbixwe bi çê bikin. Li Rojava çima hewldanên wiha tu dibê qels in yan jî hindik in yan jî tune ne? Yani ev jî girêdayê kak Hanim girêdayê meselê tiştên aborî. Yani wextê ku em ku em bixwazin rojnameyekî yan kovarekî serbixwe were çêkirin divê piştekî wê hebe. Pişt çi ye? Aborî ye, pere ne. Mixabin ev tişte jî li Rojavayê yanî ev şert û mercên li Rojavayê heta niha peyda nebûne. Pirsek li vê derê tê bîra merov mesela ana li cem hemû mileta heger di mesela xelatên edebiyatê de, di mesela rojnema de bi, di mesela kovara de bi kêm zêde yek di do dewlemend yan jî xwedî pere tên dîtin ku ka xwedî proje ne di vî warî de tiştekî dikin ji bo çanda xwe, ji bo zimanê xwe, ji bo wilo derveyî desthilatdariya partiya û îdeolojiya we. Di nav kurda de çima ê wilo nayên dîtin gelo? Yanî ez dikarim bêjim ev jî nexweşiyekî me kurda ye bi rastî yanî. Yanî ku tişt heke tiştekî wisa çêbe yanî ku kesekî yanî dewlemend ku bixwaze vî alîkarî bike, Wekî kesekî serbixwe lê bes em dikarin bêjin dîsa li pişt wî ewî jî hinek armancên din dîn hene ku bixwaze meselen ev kovar bi şêweyekî yên din ku pesnê filan partiyê bide yan filan rêxistinê bide. Tiştî wisa yanî li cem em mixabin ba Kurda va tişt tune ye. Baş e em ê ji bo mesela karûbarê te yê rojnamegeriyê hinekî ji ber Dema me hinekî zû diçe, em ê bên ser kar û barê te yê din û yanî wek ez dizanim jî gelekî di warê rexnekirin û lêkolîna de jî gelek yanî tu bi vî alî jî gelekî mijûl e. Min ê pirsa vê aliyê kiriba li cem te di derbarê kar û barê ê lêkolînkirin û rexnekirinê de niha yanî çi di nav destê te de heye? Ji xwe te dî piştî meseleyê meselen ku karî min di warê rojnamegeriyê kurdî de bêtirî min ku min biriya stend ku ez vegerim li ser tiştî edebiyat û çand û û karî min niha di warê nivîskariyê de di di warê rexne û lêkolînên edebî. Piranî û di bi taybetî di warê çîrok û romanê kurdî de li ser vê tiştî ez radiwestim û ku berhemên nivîskar in yanî taybetî ê ku bi kurmancî dinivîsînin ez ser berhemê wan ez radiwestim û eger îmkan hebe ku bi dest min keve ez li lêkolîn yan rexneyên edebî li ser Berhemê wan dinivîsînim û tiştên min hene di malpera de têne belavkirin û û vakare. Û di demê niha de jî projeyek me heye belkî nêzîk de ew jî wê temam be. Û Ew proje çi ye yanî bêtir di kîja de warî de ye? Lêkolîn edebî ye. Li ser serbora edebî ya jinên Rojavayê Kurdistanê. Hilbijartin çima jin yan çima jin tenê çima ne serbora edebî ya Rojavayê Kurdistanê bi giştî? Çima destnîşankirina jinê di vî warî de? Nexasim jinên ku bi di vî warê wêjeya kurdî de û nivîsandinê de di mijûlên hinekî yanî hindik in jî kêm in yanî. Te çima ev mijar hilbijart? Rast e, xeberê te. Bi xwe niha di di dîroka edebiyata kurdî de yanî piraniyê wan li ser nivîskarên yê mêr radiwestin. Yanî li gorî ku tiştî ku yanî hayê min ji ji piyaseyê edebî heye di warê nivîsandina dîroka edebiyatê kurdî ta niha ti kes Li ser vê mijarê ranawestiye. Belkî tenê pîrtokek tenê heye yê. Nivîskar Evîn Şikakî. Wek antolojiya nivîsandinên jinên Kurd in ji bawer dikim ne? Yê Evîn. Belê. Ê Evîn wisa ye. Bes tiştî ku ê niha ez li ber destê min yanî bi xwe lêkolînekî pir fereh e. Yanî ji bi xwe ji du beş in, antolojî û lêkolîn e. Bawer dikim wê kitêbekî yanî mezin be yanî wê stûr be yanî. Belê cudaya ji antolojiyê wê lêkolîn jî lê zêde bibe. Yanî lêkolîna diwarê li ser berhemê jinan mebesta te ev e. Ser berhemê jin ne ser tenê helbest tenê yanî. Yanî jin ê Rojavayê Kurdistanê ne bi tevayî gişt Kurdistanê tenê Rojavayê Kurdistanê ew nivîskarê jin ê ku di warê edebiyatê misal em bêjin helbest, çîrok, gotar wergêr de eger hebin jî şano jî bawer dikim di warê şano jî gelek kêm in. Di vî warê de ema berhemên ê Evîn xwişka Evîn bawer dikin di warê helbestê de li ser vê ew ê rawestiye. Belê te te bi xwe jî çend çîrok nîvisandin û yek li ser vê bûyera ku yanî me behsa wê hinekî berfirehî kir mesela rojnamê û girtinên wiha. Sedema ku heta niha mesela ew çîrok nehatine belavkirin yan jî di derbarê serboreya xwe ya nivîsandina çîrokê de dikare çi ji me re bibêje? Min bi xwe ez dema wextê el welêt bûm min min hewl da ku ez çîroka jî binivîsînim. Te dî çend cara di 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 şeva de jî min çend çîrok xwendin. Lê bes li gor nêrînê min yanî ez ji wê ewê sewî wî çîrokî gelek jê nerazî bûm. Ez jê nerazî bûm. Lê piştî ku ez hatime girtin, va girtinê min li Sûriyê, ew tiştî ku di jiyanê jiyanê min de di hundir zîndanê de tiştî ku min dîtî, tiştî ku min re derbas bî, min di di hundir ez nikarim bêjim kurteçîrok, çîrokekî dirêj bi min nivîsand. Li ser tecrûbê min di hundir zîndanê de û navê wî çîrokê jî min li nav li kirê Komara Mişkan. Çima mişk? Di dema zîndanê de qey tu mişk hebûn li wê Mişk hebûn. Yanî ez di hundir zîndanê de wextê ku meselen dorê min tiştek tune bû, çimkî çavê min qulikeke biçûk hebû, mişk Tê re diçûn dihatin. Min got, min got li gora ewê xwe min got ay mişko ay xweziyê te, te ew xas bi ser bisî diçû tê. Xweziyê ez jî wekî te. Li wir jî ew yanî danûstandinekî min ruhî di navberê min û mişkî çêbû. Mişk dibe wekî însan, wekî mirov Belê. bi min re diaxive. Ez ê dema me qediyayî lê pirsek dilê min de ye ez ê bi kurtayî heger bersiv hebe baş. Yanî ana piştî ku merov li bernameyê guhdarî dike merov dinerigo li ser gelek şaxan wilo dixebitî lê heta niha tu berhemên çapkirî tune ne. Yanî tu nahis hinekî mesela Fener Rojbiyanî hinekî xwe di nav gelek devera di belawela kiriye bi mijûlbûna di warê nivîskariyê nivîsandinê di lê li ser tu yanî deverê ranewestiyayî û tu riyek wilo tu bêjî taybet ji xwe re nedîtî. Sebebê vê yekê çi ne? Yan jî bi nirxandinek wilo tu di cî de dibînin, rast dibînin? Na, nêrînê te di cî de ye û bi rastî jî ez jî di vê baweriyê de me û ez gihame vê baweriyê me gerek ez yanî eriyek eriyek ji xwe re veqetînim û li gorî wê ewê jî bi rastî jî Min niha vê biryariyê standiye di warê rexne û lêkolîn û hewltenê. Bi vê hêviyê jî em ê bernameyê bi dawî bikin. Fener Rojbiyanî gelek spas ji bo hatina te ya bernameyê ji bo vê axaftina te. Serçav. Û spas ji bo we jî temaşevanên hêja heta bernameyeke din hû bimîn di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.